Silav temaşevanên hêja, ez Kayseri Stiavo, li gel rêz bernameyê din, li gel we re bim. Medyan weko etnîk. Li gora dîroka Herodot, em guman dikin ku Herodot heye, efsaneyê wesa heye an jî sextekariya edebiyata sedsala hejdan de. Şeş koma medya hebûne, her şeş kom li medya sêgoşeyek de navbera Ekbatan, Rêga û Ispetan de. Li navenda Îranan û Jînda navbera Tehran, Isfahan û Hemedan de jiyane. Yek ji wan medyan, kumê medyan, Magî li Rêga, Tehranê îro de jî ye. Ew celebeke kesayetiya pîroz e, Magî bû ku hevcedariya giyana medya peyda dikir. Koma Parataçî Sînî li derdora Ispedan, Isfahana îro, Arîzantî li Kaşan û derdora wî de, Koma Bûsayî jî li derdora paytexta medya îroyîn Ekbatan û Hemedan de jî ye. Strotaçis û Budî li gondên li sêgoşeyê medya de jiyane.